Silav roj baş, êvar baş, hevam nûçeyên gelekî germ hene hem ji Ewropayê hem jî ji rojhatan avîn. Li Ewropayê hewa pir germ e, heqeten jî Ewropa dikele yan jî dipije me wisa gotiye. Gelek îxtiyar kesên temenê wan li jor di zehmetiyê dane yên jiyana xwe ji dest didin hene. Îtfaiye tim di dewrê de ye ekîbên tenduristiyê tim li pê wan in li ber deriyan li ciyên ku cemawerî li hev kom dibe li wê derê tim di tedbîrê dane bi taybetî welatên derdorê deriya spî gelek di xeteriyê dane ev rewşeke taybet e. Yani çawa bêjim taybet e yani pispor ji zû ye beyan dikin ku li Ewropa wê hewa germ bibe dibe tedbîr were girtin lê dîsa jî tedbîr kêm in. Hevan nû ez hema nûçiya derheqê Ewropayê de ji we re pêşkêş bikim derbasî rojhata navîn bibim. Pêleke germahiyê me gotibû ya ku mînaka wê heqeten jî tune ye bandorê li gelek welatên derya spî dike germahî bi taybetî li İspanya, Fransa, İtalya, Portekîzê ji 40 dereceyê derbas kir heta 46 derecê jî çûye. Servîsên hewayê ê avû hewayê ên netewî radgihînin ku ev pêla germahiyê di warê zexbûn di warê çarçoveya erdnîgarî bûyereke ku mîneka wê nehatiye dîtin. Her ku diçî Ewropa germtir dibe. Mesela wekî mînak li Fransayê şiyariyên porteqalî yani rengê porteqalî li 84 bajaran hatiye dayîn. Di Sûd dibistan piştî nîvrê hatine girtin. Sendîka dê û bavê zarokan dibêjin hikûmet pêvajoyê bawekî xelet birêve dibe. Tedbîr negirtine. İspanya germahî li bajarê Granada gihîştiye 46 derecê rekor li welê tişkand. Spor dibêjin ev germahî dikare derkeve heta 48-49 derece jî 5 derece jî dikare biçe di nava rojê de. Li Portekîzê rewş gelekî giran e li wê derê jî. Di nava yani paytext Lîzbon jî di nav de gelek herem, gelek bajar weke rengê sor hatine diyarkirin. Çavderiye ku germahî bigêje 45 derece li Portekîzê. İtalya rewş bi eynî awa ye. Şiyariya herî zêde li 21 bajaran hatiye dayîn. Ambulans li bajarên wekî Romayê, Milano, Floransa, Venedîk'tê û bajarên derdora behrê di pozisyonekî amade dane. Li Sicilya daristan dişewtin, millet di zehmetî de ye ji malê xwe dernakevin. Roja şemiyê li Sîsilê, Sicilya 15 deverên cuda şewa derket. Qismekî wan hatine vemrandin, qismekî wan jî didomin. Ava deryaya spî jî gelekî germ biye. Germahiyê avê li giravên Balerêkê ji 26 derece derbas biye. Ev hesab wekî asteya nîvê me hat hevaxê tê hesibandin. Bi spor şiyar dikin pêla germahiyê wê di rojên pêş me de berdewam bike. Mesela saziyên spor yên avû hewayê hene dibêjin netewiyek bî ê girêdayî netewiyek bî jî dibêjin. Ev asteya germayî wê gelekî birin bibe sala 1905 vir ve ev rekor e. û pêşniyaz dikin ku mirov piştî nîvroya bi taybetî ji malê xwe dernekevin ev her ku diçe zêdetir bibe. Niha germayiya li Ewropayê divê çavê me li ser be hem ji ber aşiyên Covidê ev vaksînê ku di dema Covidê de hatine kirin însan hasas bûne pir zû krîza dil derbas dikin. Germahî dema lê dixe û li serî dixe yan jî bedenê dixe mirov zûtir dikarin krîza dil derbas bikin. Dostên me, hevalên me, ê ku dengê me digêje wan li Ewropa dijîn divê van aliya de hinekî tedbîr bigirin. Baş dibe. Bi taybetî Almanya, Belçîka ew jî germ dibin. Herçend hinekî li bakur bin jî germayî li wan deran jî wê tesîr li mirovan bike. Hevan em derbasî rojhilata navîn bibin. Niha ew nûçeya ku min ji we re bes kiribû doh operasyona hevbeş ya Qesedê û Amerîkayê gelekî hate baskirin. Fermanderê Qesedê beyan kiribû ku operasyoneke hevbeş di rojeva wan de ye plan kirine wê dest pê bike. Hatta li gorî hin nûçeyan operasyonê doh dest pê kir. Lê niha îro malperekî li ser navê Qesedê beyan dike ku vê gavê operasyon di plana wan de tune ye. Hatiye axaftin lê tiştekî wisa hê dest pê nekiriye. Ev jî wekî agahî me xwestin bu ara parve bikin. Fermanderên Amerîkî dibêjin
de planaman de operasyonekî bi vî şeklî heye. Çima girîng bû ji ber ku dî Amerîka bawerî bi artêşa Sûriye nayîne, hêza ku bawerî pê dîne Qesedê ye, Hesedê ye. Cara yekeme Qesede derdket dervey heremên Xweser ên Rojavayê Kurdistanê. Li wan deran heta Palmîra, heta taxên derdora Şamê jî operasyona li hember Daişê dihate destpêkirin. û dikarîbûn biçûyane heta Tartus Laskiye cî ku Elewî lêne bibûn hedefa komkujiyan. Li wê derê plan hebû ku artêşekê taybet ji bo parastina Elewiyan were sazkirin. Ev hemî mühîm bûn elbet. Nîqaşa wan jî tiştekî din jî doh me beyan kiribû ku hem Colanî hem hevalê wî ê ku de hedefa Daişê dane ya jî ew çetên girêdayî dewleta Tirkiye ku kêfa wan zêde ji hevdîtina Colanî ya bi Kurdan re nayê nerazî ne ji helwesta Colanî ya li hember Kurdan sonda kuştina wî xwarine gefan lê dixwin tehdît dikin ji ber vê yekê ku Colanî mecbûr maye parastina xwe teslîmê Qesedê û Amerîkayê bike. Tiştekî wisa heye ama çiqas rast e ew tam nehatiye piştrast Lê dîsa jî rast e. Niha herema Emlênê jî germayî gelekî zêde ye. Hevan û ez hema bidomînim ew meseleya çekdanînê jî hebû. Meseleya çekdanînê de pêşketin hene li Meclîsa Tirkiye jî hate axiftin. Ji Dem Partiyê pirsên di vê çarçovê de tên pirsîn. Heta niha kesekî îtiraz nake. Kesek li dij dernakeve. Ez ê behsa vê mijarê bikim lê pêşî li Tirkiye doza ji bo betalkirina Kongreya CHP hebû Özgür Özel. Ew kongreya ku Özgür Özel tê de weke serok hatibû hilbijartin û Kiliçdaroğlu wenda kiribû. Ew kongre niha mijara nîqaşê ye doz hatiye vekirin di derbarê vê kongrede yani kongre betal bibe Özgür Özel ji serokatiyê bikeve Kemal Kılıçdaroğlu ji nû ve bibe serok. Eger Kılıçdaroğlu qebûl neke wê qayyûm were tayin kirin ji bo serokatiya CHP. Ev operasyoneke li hember CHP ye tam di dema pêvajoyê de pêvajoya di navbera dewleta Tirk û Kurdan de ji bo kêfa Kurdan pir ji vê pêvajoyê re naye ji vê meseleya doza li hember CHP kêfa Kurdan pir jê re naye ji ber ku hinekî astengî derdixe pêşiya vê pêvajoyê. Yani doza ku bi daxwaza betalkirina Kongreya Asayiya 38 ya CHP hatibû vekirin rûniştina wê sêyemîn îro pêk hat li Dadgeha Hukûqê ya Asliye li Enqerê. Doza Kongre CHP di rojeva siyasetê de hê jî cihê xwe diparêze gelekî hate nîqaşkirin. Wekî operasyon wekî darbeyekê li CHP tê pênasêkirin. Dadgehê piştî ku li beyanên aliyan godar kir rûniştin taloq bû. Taloqê 8 Îlonê. Normal îro eger biryar bihata dayîn CHP temamî serûbind dibû mijara Tirkiye rojeva Tirkiye hemî serûbind dibû dihate wê cuda nîqaş bihate kirin ama heta 8 Îlonê taloq kirin. Yani piştî tatilê. Di dozê de bi taybetî îddiaya pûçbûna mutlaq derkete pêş daxuyaniyên parêzerên aliyan balkişandin ser xwe. Wekî din di beşa yekem ya dozê de beyanên parêzerên aliyan hatin girtin. Dawekar Lütfî Savaş parêzerê hinek delegeyan Onur Yusuf Üregan îdia kir ku kongre li dijî hukûqiye teqezî li ser pûçbûna mutlaq kirin. Xwestin ku kongre bi temamî betal bibe ji ber ku hîlekarî çêbiye. Yani Özgür Özel bi awayekî hîle hatiye ser desthilatdariyê. Ev jî bû sedemê dozê. Dibêje ew kesê ku doz vekiriye Üregan serokê Dîwanê Bêalî tev negeriye teqez kir ku hilbijartina serokatiya giştî bi goman e. Wekî din îdia dike divê kongre vala yani were betal kirin pûç were hesibandin daxwaz kir ku xwestekên endamê Meclîsa Partiyê yên ji bo tevlîbûna dozê werin redkirin. Aliyê dawekar jî daxwaza betalkirina kongrê kir ji pêwîrê girtina organên rayedar dike. Xas organên partiyên rayedar hene hemî ji wezîfê werin girtin. Dadgehên Tirkiye dikarin tiştekî wisa bikin. Eger ji dadgehê biryara pûçbûna mutlaq derkeve yani kongre bi temamî betal bibe kongreya ku hatiye li darxistin wê pûç bê hesibandin, tune bê hesibandin, rêveberiya partiyê dibe ku vegere ser
Serokê Giştiyê berê Kemal Kılıçdaroğlu. Ji ber ku wê pêvajoya îtirazı ya vê biryarê hebe, dibe ku nemimkün be ku Kılıçdaroğlu demil dest vegere ser kursiya Seroketiya Giştî. Kılıçdaroğlu beriya niha beyan kiribû ku ew amade ye vegere ji bo Seroketiya Partiyê. Çima? Çima ku wextê ew nê qayyum tê şûnawî. Aliyê din CHP jî dibêjin ji Kılıçdaroğlu zêdetir ma kî qayyum e? Qayyumê AKP bi xwe Kılıçdaroğlu ye. Pêkanînên wî, hereketên wî, siyaseta wî ye berê weke alîgiriya AKP pênasê dikin. Dadgehê her wiha biryarên din jî dikare bigire, dikare biryara tedbîra ihtiyatî jî werbigire. Di vê rewşê de dibe ku navekî ku ji nav partiyê were diyarkirin, CHP ji nû ve bibe kongrê were rojevê. Yani serokekî demkî. Heta ku CHP ji nû ve biçe kongrê, ev navê demkî were hilbijartin, ew jî mümkün e. Tabii ev hemû êdî piştî îlonê mirov nîqaş dike. Ya Kılıçdaroğlu tê ser desthilatdariya CHP, ya navekî ji bo demkî, ya jî kongre betan nabe. Her ku pêvajo bidome di nava îhtîmalan de ye ku CHP pêvajiyekî nû ya kongrê bide destpêkirin. Dibe ku CHP mümkün e were girtin AKP'ye mirov nizane. AKP dikare her tiştî bike. Dikare niha ji bo bikaribe li ser desthilatariyê bimîne, AKP bi salan e muxalîfê xwe davêje zîndanê Selaheddîn Demirtaş, İmamoğlu û hemî bê tesîr kirin, avêtin zîndanan û niha jî rêjê dengê CHP gelekî zêde bûne. Li Tirkiye di anketên dawî de mirov dibîne ku CHP çûye heta sedî çilî, AKP sedî sîyî de dimîne. Dem Partî derdora sedî dehê de ye. Qasê 10 puan di navbera AKP û CHP'de çêbûne. CHP partiya yekem ya Tirkiyeyê, ev rewş AKP gelekî aciz dike. Ji ber vê ye ev dozên têne vekirin, AKP hemî dadwerî, mehkeme, sîstema edaletê xistiye destê xwe. Mirovên xwe tê de bicih kiriye. Çewa bixwaze, li hember kî bixwaze dikare dozê ve bike. Niha hevanno, meseleya Türkmenan heye, ev jî provokasyonekî ciddî ye. Çê dibe, sebep çi ye? Divê mirov hinekî lêkolîn bike, kîvan provokasyonan derdixe. Hinek alîgirên bereya Türkmenan yên ku ji sibeha îro ve li dijî danîna rêvebiriyekî Kurd ji bo şaredariya Pirdeyê xwepêşandan li darxistin. Alîgiran ên ku xwewekê Türkmen didin naskirin, li ser rêya serekeyê Hewlêr Kerkûkê agir vêxistin, rê girtin li trafîkê. Ji bilî alîgirên bereya Türkmenan hinek çekdarên heşta Tirkmenî endamê fraksiyona Türkmenan Ehmed Remzî berpirsên rêxistina Bedir û bereya Türkmenan ên li navçê jî di nava xwepêşanderan de cihê xwe girtin. Alîgir çi dixwazin? Daxwaza wê yekê dikin ji sê postên sereke yên Pirdeyê yek bikeve destê wan. Mesela rêveberiya polîsan, rêveberiya şaredariyê, rêveberiya nehiyeyê. Yek ji wan bikeve destê Türkmenan. Mesela ev mantık li cem Kurda pir tune ye. Kî hatibe hilbijartin ew e. Xwepêşander diyar dikin ku ew ê berdewam bikin van çalakiyên xwe heta ku yek ji wan postan bigihêje berdestê wan bikeve bin kontrola wan. Rêveberiya nû ya şaredariya Pirdeyê jinekê Kurd e xelkê taxa Rehîmawa ê Kerkûkê ye. Alîgiran helwiha yani ê ku xwepêşandan li darxistine êrişî avahiya şaredariya Pirdê jî kirin. Di dema êrişa ser avahiya şaredariyê de hem li polîsan xistin û hem jî li parasvanên seroka şaredariyê xistin, zirar gihandine avahiyê. Ev jî tiştekî çima balkêşe, destpêka hin provokasyonan e. Em dibihîzin ku di demên pêşmede dibe ku rêveberiya Kerkûkê temamî bikeve destê Kurdan, bikeve bin kontrola Herêma Kurdistanê. Ev weke provokasyon mirov dikare bibîne. Niha di derbarê çekdanînê de sezayî temelî jî xwe îfade kir li meclîsê. Di rojevê de hatiye nîqaş kirin. Rojnamegeran îro pirs jê pirsîn. Du hûnzanin mijara vîdyoya me bû me behs kiribû. Yani tê gotin ku bi merasimekî sembolîk çek werin berdan. Kengê pêk tê, çewa pêk tê,
gelo dibe ku tevgera azadiya Kurd dev ji vê planê berde gelo ev merasim pêk hatiye dîmen hatine kişandin hê ji raya giştî re nehatiye eşkrekirin nehatiye belavkirin hemî tiş mümkünün pêvajoyê de tiştî wisa çêbûn wekê kongreya PKK pêşî kongre çêbû xilas bû paşê ji raya giştî re hate eşkrekirin hin dîmenên çekdanînê dibe ku heta niha hatibin kişandin jî em nizanin ama wextê ku ji sezayî temelî ji nûnerên Dem Partî hate pirsîn ev mesele çi ye gelo dibe ku çekdanîn hebe temelî dibêje erê di nava îhtimalan de ye dibe ku di nava hefteya pêşiya me de hûnê hin dîmenan bibînin ku hin grûbek ya jî çend grûbên PKK werin bawekî sembolîk çekê xwe dayînin û daxwaz bikin ku di nava Tirkiyeyê siyasetê bikin. Ev di nava îhtimalan de ye dibêje sezayî temelî. Heta niha mesele wekî îdia bû êdî hêdî rayedarên Dem Partiyê van tiştana êdî bilêv dikin. Ev giring e ama hemî di derbarê vê mijarê de eger hûn fikra me merex bikin di vîdyoya me ya duh de ez û hevalê me ronî riha me fikra xwe beyan kiriye. Wextê ku partiyekî xwe fesih bike çekan dayîne normal e ku daw bike ku vegere Tirkiyê siyasetê bike. Dawa mafê Netewîyê Kurdan bike ji bo wî jî li ber çavê dunya alemê çapemeniya cîhanê li ber saziyê navnetewî weke şahid nîşan dide vayê em çekê xwe datînin yani tu heyraniyekî me ji bo çekan tune ye em dikarin vegerin em dixwazin siyasetê bikin tekoşîna xwe a ji bo dawa Kurd û Kurdistanê ji ciyê maye em ê bidomînin lê rêbaz em dixwazin biguherînin ne bi çekdarî lê bawe siyasî li Tirkiye. Tirkiye çiqas amade ye, çiqas dikare rêve bike, sezayî temelî behsa vê yekî jî dike. Bang li dewleta Tirkiye dike, rayedarê meclisê dike ku di zûtirîn demê de wê komisyonê ava bikin, komisyonek ku Dewlet Bahçeli behs kiribû ji sed kesan pêkite, hema alelacele qanûnan derbixin, însanên me yê li zîndana serbest berdin, ji hatina gerîla re zemîn amade bikin, zemîneke hukûqî ji bo bikaribin vegerin. Hemî tişt dikarin bibin ama dîsa jî di serê me de hin tişt hene derbas dibin. Gelo dibe ku dewleta Tirkiye bi rêya vê komisyonê çi qanûn pêwîst be derxin, hemî siyasetmedarên Kurd yên li Ewropayê vegerin Tirkiye û Bakurê Kurdistanê, çi qas gerîla û siyasetmedarên Kurd yên li Qandîlê, Silêmaniyê, Hewlêrê, yên li Rojhilatê Kurdistanê, yên li Rojavayê Kurdistanê kî hene hemî vegerin Tirkiye Bakurê Kurdistanê êdî jiyan xweş be, geş be, mehekî heft me, deh me ji nişkava AKP yan ji hikûmeta wê demê a Tirkiye darbeyekî bike bahane hemî sînoran bigire û ev însanên ku vegeriyane ji bo hêviyekî hemî di Tirkiye de asê bike, wan zeft bike, wan wê derê bêhêle û hemiyan ji bo veje zîndanê yan jî Tirkiye ji bo wan bike zîndanekî servekirî. Mümkün e ev? Mümkün e. Ji ber vê yekê Kurd baweriya xwe bi dewleta Tirkiye nayînin ji niha ve divê tedbîr were girtin. Mirov hemî hekê xwe nexe eynî sepetê. Mirov ve negere Tirkiye. Tirkiye dixwaze hemî siyasetmedarên Kurd di kontrola xwe de bigire. Vegera Tirkiye dibe ne ji bo her kesî be. Ez duê qenaetê de me. Yani mehekî du mehê din nebe jî pêvajo dema ku hêdî pêşket û em hemî vegeriyan Tirkiye sînor tê girtin û davêje ser mala kî heye kî tune hemiya digire û derketina derva jî li her kesî qedexe dike. Wê demê tenê îhtimalekî dibîne ji bo serkeftinê ew jî serhildaneke giştî ya milletê Kurd. Wê demê gelo milletê Kurd wê rabe ser xwe. Eger hemî siyasetmedarên Kurd ez behsa bi sed hezaran dikim ha. Mesela niha 15-20 hezar însanê me hepsa dane mirovên herî aktif, mirovên herî jîr û di nava tevgerê de xwedî tecrübe tev hatin girtin. Mesela 15-20 hezar însanê me eger ji zîndanê derkevin gelo ew ê mîna berê karibin bikevin nava hereketê. Gerê teqeta wan maye ji bo
تکوشینه او جی مسئله وانا همی پروبلمن جبر وی siyasetmeleri Kürt hemi ve yarın Türkiye doğruluğan vere girtin, sünur verin girtin çareye bitene serhildana millet ancak dikare. Zoruyla Türkiye bike kuvvegere ser ayarı demokrasiye. Kiva millet arad keser piya kiva millet bixana ve hareketi ew dibe problem ji ber ku rêvebir namîne. Van tiştana me serî xwe de derbas ke baş e. Bawerî zêde bi dewleta Tirkiye neyne baş e. Ne ku zêde qet bawerî bi dewleta Tirkiye neyne. Ew mühim e. Mijarekî din hevanno Îraq û Herêma Kurdistanê li hev kirin. Hûn zanin heta niha problema petrolê hebû di navbera rêveberiya Bexda û Hewlêrê de. Ew mesele bi qismî çareser bû. Heyetekî Başûrê Kurdistanê ev demekê li Bexdayê di nava hevdîtinan de ye. Hem nikarin maaşê xwe bigirin, Îraq pere nade û hin sûcbariyan dike li evê li Herêma Kurdistanê. û niha bi qasî ku hatiye femkirin, her du aliyan li hev kirine ku petrola Başûrê Kurdistanê bi qasî 120,000 varîl teslîmê Îraqê were kirin. Di berdêla wê de jî dahata wê yani kara wê 5 teslîmê Başûrê Kurdistanê were kirin. Li ser van her du xalan yani dahatê çawa parve dikin petrola Kurdistanê em didin Îraqê, Îraq difroşe pere çi hatibe nîvê nîv. Li ser vê li hev kirine. Mîxdara petrola ku wê were firotin jî tamam. Na mîxdara ku Herêma Kurdistanê dibe teslîmê Îraqê bike mîxdara wî 280,000 varîl rojane ye. Rojane. Rojê 280 varîl petrola Kurdistanê em teslîmê Îraqê dikin. Îraq jî qebûl dike ku 120,000 varîl Herêma Kurdistanê ji vê petrolê fayde bibîne. Ji bo xwe bigire yani 120,000 ji bo xwe 280,000 varîl petrol jî dide Îraqê. Dahata vê petrolê jî nêvenîv em nava xwe de parve dikin. Qismekî tişe Bexdayê re, qismekî tê Başûrê Kurdistanê re. Di vê rewşê de wê demê maaş Başûrê Kurdistanê divê bide. Yani ev meseleya Qesedê mühim e. Hê tam zelan nebiye. Yani operasyon dohme got wê dest pê bike ama hê dest pê nekiriye. Wekî din gelek plan proje li ser Şengalê hene. Rojhata navîn wê tiştên nû çê bibin. Donald Trump di derbarê Îranê de dibêje ez tu pêşniyaz li Îranê nakim. Ez dê ji wara nebêjim were em li hev bikin ji ber ku tu bernameyekî wan ya di meriyetê de nemaye. Dibe me hemî aniye xwarê bi balafirê xwe. Bernameya atomî ew uranyuma ku Îranê dixwest dewlemend bike dibe hemî tarûmar biye ji holê hatiye rakirin ji ber vê yekê civînê navnetewî ji bo îxnakirina Îranê dibe êdî hewce pê tune ye. Ji ber vê pêşniyaz lê nakim. Roja ku me hîs kir ku ji nûva dikeve nava hereketê dibe wê demê em dîsa lê xin. Hevdîtinên bi Îranê re êdî dibêje em çê nakin. Ya tiştekî wisa heye. Ev jî helbesta nû ya Donald Trump e. Li Tirkiye de derbarê vê pêvajoyê de heta niha tu pêşketinekê ciddî tune. Dewleta Tirkiye gav navêtiye. Dewleta Tirkiye hê jî li pê de ku dolaba digere, li pê digere ku bikaribe li Rojava bandorekî xirab li Kurdan bike, pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê xirab bike. Dewleta Tirkiye hê jî li pê vê ye. Hevando ez ê li rewşê binêrim. Tamam. Wekî din li Tehranê li zîndana Evînê hûn zanin bûbû hedefa yani zîndana Evînê na dewleta İsraîlê êrişê deriyê zîndana Evînê kiribû ji bo girtiyên siyasî bikaribin rehetî jê derkevin.
Weke sembolîk êriş pêkanî bû. Piştî wê êrişa İsraîlê niha girtiyên li zîndana evînê hatine tehliyekirin ji bo zîndanên din. İşkence gelekî zêde bûye. Şîrîn Ebadî agahî daye. Dibêje ev însanên me ê ku li zîndanên cuda hatine bicihkirin, işkenceyên giran li wan tê kirin. Yani kuvveta wan neçû İsraîlê, êdî kuvveta wan li girtiyên siyasî yên Kurd dibe. Ne tenê Kurd jî hene, yani ji her milletî însan hene, girtî hene. Ka li cem we çi hêtine? Yani İsmail yengîn dibêje li her derê şer hebe jî bidome jî lê dibe mirov netirse Kurd wê bi ser bikevin dibêje. Rast e. İran dixwazî İran hilweşe bila hilweşe. Celal mala te ava em jî silav û rêzê xweştera dişînin Amedê. Mihîm e. Li Amedê hewa çi waye? Hewa zêde germ e. Ez nizanim hewaya germ ya Kurdistanê zêde mirovan naxe buhranê. Ama hewaya germ ya Ewropayê mirovan pir dixe zehmetî. Firqiya wan heye. Hewaya Ewropayê pir nexweş e wextê germ be. Ez wisa hîs dikim. Zamanekî ez li Hewlêrê bûm, li Duhokê bûm, germayiya wê derê heta 5 derecê jî diçû ama zêde mirovan aciz nedikir. Yani Parîs heqeten jî germ e. Ew şiyariyên ciddî dibe mirov li ber çavan bigire û piştî nîvra dernekeve derva û şebxe bidin serê xwe hele ew mirovê me ê porê wan tune ne perîşan dibin. Hevan ez xatir ji we bixwazim ez firsend bibînim êvarê bültenekî berfireh çê bikim bi şîroveyan. Baş e? Ez hema li nûçeyên deqeya dawî binêrim çi hêç tune. Vê gavê ew e. Yani mesela çekdanînê ez ê bişopînim. Agahiyên nû hebin ez ê bi we re parve bikim. Mesela operasyona Amerîka qesedê ew jî gelekî giring e. Ez ê wî jî bişopînim. We goterê bi hêviya rojên xweş azad dem baş.